Ahmedê Xanê û Ramana diyalektik. Wekî zanîna we ye ku Doktor Nureddin Zaza di pêşgotina kitêba Destana Memê Alan de pêşgotinekî nivîsandiye û di vê pêşgotina xwe de cih daye ramanên Ahmedê Xanê yên derbarê diyalektîkê de. Ahmedê Xanî felsefeya xwe ya tesewufî di dîwana xwe de bi laş û gewde dike. Ew tesewufa ku şeytan ne wek periyekî saqît lê wek tevkarê Xwedê û yekîtîperestî wî yê tekane nîşan dide. Bi destê şeytan Xwedê insanan ji rê derdixîne, wan diêşîne, pîs û nizm dike, da ku paşê wan bigihîne xweşî, delalî, azadî û bilindahiyê. Piştî kuştina beko, zîna Ahmedê Xanê derheqê wî de van gotinan depreş dike. Ji ewil ve eger çî wî cefa kir, axir bi me re evî vefa kir. Zahîr wî eger muhalefet kir, batın bi me re muvafaqet kir. Xwenda kirin, perîşan û ji her tiştî mehrûm bûn û pişt re ji nû ve bi awayekî ronak, ji xwe ageh, azad, baxtiyar, ramanekî felsefî ye. Pir kûr û berz e, ev felsefe bingehê felsefeya dû peyayên Almanî yên bi nav û deng pêk tîne. Ew jî Hegel û Marx'in. Hegel misalî ye. Li gor wî pêşî û paşiya her tiştî raman, fikir, giyan e. Di pêşiyê de raman û madde yek bûn. Yekbûnekî pêhêt û xurt. Di vê yekîtiyê de pêşî û serdestî ji ramanê re bûn. Ev yekîtî midedekî dom dike. Lê piştre raman, ji ber ku her tişt di destê wê de ye, xwe ji maddê vediqetîne, xwe dikişîne alîkî û maddê jî datî da aliyê din. Demekî wisa dimîne. Lê paşê raman her wekî madde cevherê wê bû, ji bitêlêbûna xwe kêm dibîne, bîhteng û bêzar dibe û êdî xwe nas nake. Da ku bigihe rewşa xwe ya ewil li maddeyê digere û dide pey wê. Gava digihê pê re hevjînekî nû pêk tîne. Di vê hevjînê de raman û madde di rewşekê diyalektikî dene. Yekîtiya wan yekîtiyekî demdar û bixir û cire. Piştî midedekê di vê hevjînê de raman xwe tekûz dibîne. Ji heyna xwe dîsa bêzar dibe û li maddê radibe. Hingê raman antîtezê xwe saz dike. Hinekî ji xwe dide maddê û hin tiştan tiştên bikêr, tiştên misbet jê distîne û diçe bi wan tecrübeyên xwe yên maddeyê re li hevgiyanekê pêk tîne. Piştre dîsa ev li hevgiyan jî xirab dibe. û raman ji nû ve hevjînekî zengintir û firahtir datîne. Ev hevjîn li rabûn û li hevgiyan tim dom dikin û bê ku raman û madde bikarin wek di pêşiyê de yekîtiyekî xurt û sabît bînin meydanê. Lê di her li hevgihanekî nû de raman dewlementir, bilindtir û bextiyartir e. Ev fikrên ku me derpêş kirin di kitêba Mantika Hegel a mezin Groslokîk de hatine nivîsandin. Di felsefeya xwe ya tarîxê de Hegel ji ezmanê ramanê tête xwar û dikeve nav mirovan û dibêje ku ev hevjîn, lêrabûn û hevgihan dîroka însaniyetê durust dikin û wê tînin meydanê. Di pêkhatina dîrokê de raman bi destê peya an jî milletên hêja xwe digihîne maddê ji ceverê xwe distîne û zîrekî û ruhaniyeta wê bi pêş ve dibe. û ev tevger tu caran nasekine û ber bi rê ve diçe. Hegel ji alîkî wisa difikire û ji aliyekî ve jî pêşveçûna tarîxa însaniyetê di hikûmeta Prûsyayê de dide rawestandin. Bi awî bi hebûna dewleta Prûsyayê mirovatî êdî gihabû kumbeta xwe a kumbeta xwe û sekinî bû. Heçî Marx bi xwe maddî ye, ango bi awî pêşî û paşiya her tiştî heta hiş, raman, giyan bi xwe jî madde ne. Hiş û raman bi tena xwe tu caran peyda nebûne û nabin. Hiş û raman netîceya pêşveçûna mirov a tabiî ne. Bê saziya meciyê însan ê xas, hiş û raman qet nedahatin vücudê. Hiş bi xwe bi celebekî din ji maddê pêve netu tişte. Lê piştî ku însan bi laşê xwe gihaye dereceyekê ku jê hiş peyda bibe, însan ji afirîniyên din bi dûr dikeve û şûna ku wek wan li ber tebiatê re ben bêdeng
u destgirdayı bimine u xwarina xwe têde hazır bibine li tebiat radibe wî li gor hewcebûnên xwe digorîne her diçe serdestiya xwe li ser wê firattir û xurttir dike. Bi guherandina tebiatê ku tê de dijî mirov tebiatê xwe jî her ku diçe digohorîne. Di navbera mirov û tebiatê de xir û cirekî diyalektikî li hevdanî heye û wek riya pêşveçûna ramanê ya li ba Hegel ango ya hevjîn lêrabûn û li hevgihanê mirov dîroka xwe pêk tîne û her bilindtir û azadtir dibe. Li cem Marx însan ciyê ramana nependî digire û ew bi xwe mirovatiya xwe bi destê xwe bicî tîne. Lê bi a Marx însan ne afirandeyekî bi tena xwe lê civakî ye. Di destpêkê de girêdanên wî bi mirovê din re girêdanên pir tebîî, xurt lê teng û hindik in. Ji ber ku hin destpêka pişk û xebatên wî bi tebiatê re ne. Hin destpêka alet û hacetan e. Li her wekî însan êdî her û her xwe bi tebiatê re tev dide û zor dide xwe ku her divê wî di destê xwe de çêtir bigire û hekimê xwe li ser wî cêdîtir bike, hacet û alabên xwe pêşve dibe. Bi vê pêşveçûnê dan û standinên wî ne bi tenê bi tebiatê re lê bi însanên din re jî betir, firattir, kurttir û pehintir dibe. Bi vî awayî di civatan de beşa karan xwe nîşan dide. Bi belavbûna beşa karan hêdî êdî milk ku civakî bû dibe ferdî. Dewlemendî, xezanî û koletî dikevin nav civatê. Dan û standina tiştan jî ji nav eşîrê derdikeve û dibe navnîjadîn. Bi peydabûna bazirganiyê pere derdikeve meydanê û her diçe di civatê de şûna her tiştî digire û dibe armanca hemî tevgerên însan. Ji bo peydakirina pere û milk ne ji bo civatê bi temamî lê bi tenê ji bo xwe însan xwe dabêje her texlît pîsîtiyê. Milk û pere ku endamên civatê kirine dijminên hev û ji wan hîsên însaniyên tebîî birine xwe xistine şûna cewherên wî. Mirov ku însaniyeta xwe êdî wenda kiriye, dide dû wan baweriya ku wî bigihînin tiştên însanî yên wenda bûyî. Lê bi vê tevgera xwe re hin bêtir wenda dike û nizîntir dikeve. Di civatekê holê de milk, pere, beşekaran û dewlet dibin sebebên wendakirina însan û derketina wî ji rûçikên rastîn yên însanî. Bi vî awayî şûna ku mirov bi destê însanên din bi awayekî ageh hêzên tebiat bêxe destê xwe û bike ku herkes jê kar bibîne û serdest û serdestiya xwe hember tebiatê zêdetir bike, dikeve paş xulyan û ji cewherên însaniyên bingehîn bi dûr dikeve. Marx dibêje ku heye niha beşekaran a civakê, pere, milkê xas û dewlet bi awayekî diyalektikî li hevdanî bûne sebebên pêşveçûna însaniyetê. Va dixuye ku diviya bû însan pir nizin bikeve da ku bikaribe xwerake û serbilind bibe. Di vî babetî de Marx bi xwe wiha dibêje. Diviya bû ku afirandinê însanî bikeve vê perîşaniya mezin ku bikaribe hemû dewlemendiya xwe ya li hundur bide zayîn. Ev ramana ha bi temamî li cem Ehmedê Xanê bi xwe heye. Li van malikan binêrin. Heta nekevitice ewcê izzet, heta negihêtê xakê zillet. Ew nabite salikê tarîxê, ew nabite maesera heqîqê. Li ser vê niqteyê, xwendekirin dizimketin, maddiyen û insaniyan perîşan bûn û piştre xwecûnû ve nasîn, bilind û bextiyar bûn, Hegel û Marx xwe digihînin sevdayê me yê gewre Ehmedê Xanê. Divê bizanin ku çireya Kurdîtiyê 100 salî berî Hegel û 105 sal berî Marx hatiye dinyayê. Dîtina wan de bêşik hin ferq hene. Xanî bextewariya însan dihêle ji bo bohuştê, Hegel însan dike giyankî nependî û Marx mezinahiya însan li vê dînê dixwaze û wê mümkün dibîne. Li riya ramana diyalektikî li cem her siyan jî yek e û ev ji bo me tiştekî pir hêja ye. Doktor Nureddin Zaza.